Ev e pêşhateke giring e, mebesta min e li ser vê pêşhatê hin pirsan li birêz Can Salih şîrovekarê siyasî ku li Washington gel me ye bikem. Kek Can dema te baş be, welatê herî dijberiya Siûdiyê dikir ne têle biçite Komkara Welatên Erebî, wefdê opozisyonê li Riyad, Mu'temera Riyad hebûye, de'ma gelê grûpên çekdar dikir Siûdiye bû. Lê vê gavê Siûdiye peywendiyên xwe digel Beşar el Esed xweş dike. Gelo tu vê pêşhatê çawa dibînî? Silav û rêz berî her tiştî. Ev ne ev ne tiştekî taybet e, ev tiştekî no li ber çava bû. Ev saleke Siûdiyê û Misir û Urdun û Îmarat planeke wa heye ino Beşar el Esed vegerênin navenda erebî. Lê di bin şert û mercê Riyadê de yek jê divê Beşar el Esed xwe dûrî Îran û Tirk dûrî Îranê û Hizbullah bixê. Ya duyem divê Beşar el Esed Piçkî xwe daxê ji bo şert û mercên navdewletî wek ji bo yek jê meselen guhertina destûrî ya dua hilbijartin di bin di bin baskên navdewletî de yo inde çêbibin û Beşar el Esed qebûl bikê ew û opozisyona Sûrî bi hevdû re hikûmeteke nû bi dest bixin. Ev şert û mercê Siûdiyê ne. Lê ev jî ev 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 plana ku niha em dibînin li Şamê çêbû û û Serok Istixbaratê Siûdiyê Beşar Esed re civiyaye, ev tê xuyakirin piştî çûna Wezîrê Derve yê Rûsya bo Riyadê beriya çend meha Sergey Lavrov bi Siûdiyê re rûnişt ji ber ku ew Rûsya û dewletên Ereb û Siûdiyê jî bi hevdû re kar dikin. Belê kak Can, te behsê opozisyonê kir. Tu zanî opozisyona Sûrî opozisyoneke tevlîhev e. Mu'temerê Riyad heye, yê Qahîre heye, yê Soçî heye, yê Mosko heye, yê Stenbolê heye. Yek dinya etraf û tewetira yanî teweccuhat in û ev welat ew welatê te tewîya wan dike, texzîya wan dike. Gelo mebesta te kîj opozisyon e ku Siûdiye dixwaze digel Dîmeşqê hikûmeteke taze pêk bîne rêk bikeve? Em hemû dizanin ev ji çaxê DAIŞ hate Sûriyê, opozisyona Sûriyê îdeolojiya xwe yî siyasî guhert bi rexê Tirkiya de û ro bi ro dûrî ecindên Erebiyê, Siûdiyê û Qetar wa ket. Ev û Îmarat jî yên ku alîkariyên eskerî û lojistî û siyasî dikirin bi opozisyona Sûriyê re. Ji ber wilo me dît Riyad gelek caran dixwest muarada Sûrî ya teqlîdî ya wek E'lan Dîmeşq, wek Kurdan, wek Munezema Asûrî vanak wek Şûîya, wek Heyet Temsîq, grûpa Hizb Şe'b evê ku kevin ê di opozisyona Sûriyê de rengekî nû bidê û dûrî Tirkiye bixê. Lê Siûdiyê û Îmarat wana ev tişt dest nexistin ji ber ku em dibînin îro opozisyona Sûriyê dikarê bêje nasnameya xwe Sûrî winda kirine ketine bin ecindên teterrufê de û îslamê de bi taybetî dijî Kurd e ew armanc bixine demokratî û dijî rejîma Esed nemaya timam ketine bin kontrola Tirkiyê de ji ber wilo ji ber wilo ev li rexekî ye sedemeke ku dihêlê Siûdiyê û Ereb bifikirin ino dîsa sînorê xwe vekin li pêş rejîma Sûriyê û belkî karibin rejîma Sûriyê. Belê ka can taben serinceka dî heye Îsraîl jî kê li gur hind jêderên çapemeniya Îsraîlê Îsraîl jî kî pê baş e ku Beşar el Esed bimîne ji ber ku ew nizane gelo piştî Esed çi nîzameka dî dê tehekûmê li Şamê ke. Taben te behsê Îranê kir. Eger Îran nebaya tu zanî eger Îran nebaya dibe Esed niha rewşa wî li cihekê dî ba. Henî çarenivîsê wî nediyar be. Bo nimûne eger Rûsyê jî nebaya. Lê pêtir Îranê tu zanî Îranê çend qurbanî da ji bo ku Esed bimîne li wir. Gelo tu dibînî Siûdiye dikare Esed li Îranê dûr ke? Eger Esed xwe li Îranê dûr bike dê mesîrê wî çi lê dîtina te? Ez Siûdiyê bi tena xwe nikarê ji ber ku Siûdiyê nikarê bikeve xendeqeke dijî Amerîka ji ber ku Amerîka naxwaze ti çareserî di Sûriya de çêbibê, Amerîka ji derve bê no Rûsya û Ereb bi hevdû re ev karên ha çêdibê ev karê Rûsya û Ereba bi hevdû re lê Siûdiyê vî karî dike ji ber ku Siûdiyê û û Îmarat û Urdun û Misir ew dixwazin Îran ji Sûriya derbixin Beşar el Esed Bimênê di hukm de jî lê divê guhertina bikê. Ev jî ev tiştê çêdibin îro timam. Tê xuyakirin ino rêkeftina Îbrahîm ya ku Îsraîl û Siûdiyê û Qeter û Behrên ev timam tê de hevalbend in û şirîk in. Divê Siûdiyê jî tevlî vê îtîfaqiya ya rêkeftina Îbrahîm bibe lê şert û merc ino divê Beşar el Esed jî şerê Sûrî bê rawestandin. Divê çareserîkê siyasî di Sûriya de bibînin. Ev çareserî Îsraîl qebûl dike Amerîka jî wê qebûl bike gava ku Îran û Hizbullah ji Sûrî Beşar Esed xwe dûrî wa bixê û derkevê, wê hingî wê çawa çêbibe, wê hikûmeteke Belê belê kak Can taban tu dizanî jî ke ev welatên xelîcî bi taybetî Siûdge, Bahreyn û Îmarat hindê cara Misir digel welatên din jî digel abloqa li ser Qeterê nekarîne heta ser serkeftî bin çawa ke îdarekirina rewşa Yemenê nekarîne Hûsî kîra Siûd Siûdiye hez kin bibûre qumbela lê dixin. Gelê piştî 10 salan ev qas li Sûriyê xwîn riştin, şer, welatên dinyayê hemû zortirîn çek li wir hatine bikarînan. Henî henî heta vê gavê geştine qenaetekê hemû layen êdî Beşar û Esed bimîne, Siûdiye dikare bandoriyekê wisa bike ey mesîrê opozisyonê gelo? Erê ji ber ku Siûdiyê qelsa di stratîjiya xwe yê derve de me dît di Yemen de nikarîbû tiştekî bike, Siûdiyê û dewletê Xelîc nikarin alîkariya opozisyona di hundir wê Îranê de bikin wek Îran dike meselen û alîkariya Kurda bikin, alîkariya muarada Îranê bikin nikarin. Qels in ji ber wilo piştî Biden hatiye Biden meselen me dît xwest ji Siûdiyê ino şerê Yemen Jê vekişê ji ber ku nikarine Hûsiya, nikarine mîlîşiyatê Şîî û destwerdana Îranê di Yemen de. Sûriya de jî Sûriya de jî Siûdiyê û Îmarat wana nikarîbûn opozisyona Sûriyê di destê xwe de bihêlin, kontrol bikin dûrî Tirkiya. Ji ber wilo Siûdiyê çareserî nemaya ku dixwazin dixwazin çareserîke dikarê bêjê di navberê de bê ino muarada opozisyon Belê, belê Kak Can. Bi destûriyeta gelê spas, pirsa Sûriyê pirseke matatiya lastîkî ye her ku diçe tê tekêşa newsa derfetên bê pêtir dê behs keyn. Birêz Can Saleh şirovekarê siyasî li Washington gel me bû. Gelê spas. Gelek spas.